Zor spas bi tekîd em bi hemî wekî kadirê sinorê Komîta Rêxistina Qesrokê kadir û endam û layengirê nêketiye bi coş û xiroş ew e yê çine nav şûlê da û seredana mal bi mal em ê dikeyn em çendîn proje me pêşkêş kirîn û hewlê dideyn înşallah serkeftin berev serkeftinê ve biçît lîsta hawpeymanî û kandîda me jî Îman Xan jimare 26 înşallah dê misoger wî dibû Bexda. Tekîd tekîd hawpeymanî hatiye tê de yanî fi'len gorankariyeke yan bedîleke li deverê. Çunku ev ev tiştê li deverê tête kirin bi rastî kolexkirina deselatê li ser xelkî û ser xelkê deverê bi taybetî û kêmaya xizmetguzariya û nepêşkeşkirina harîkariya bo vê xelkî bi rastî hawpeymanî bedîleke înşallah ku bişêtin xizmeta xelkî û xizmeta miletê me bike bi taybetî devera Qesrokê û Nahê.